Ew Aerosmith bûn virêkirî. Bere Xwedê, bere xwe de izdiwacetê, bere xwe de nîfaqiyê. Dê xelkê girin ku laykekî bû millet den. Wan hewa peywende germekî heyî. Bes ew xwe ew vîdyo Aerosmith bûn virêkirin tu têr da belava kin. Ew xwe bûn. Dê kî belava ket? Dê kî dete min? Vê gavê de çêbî. Taban ew hêza çûy ya mezin bû çûbûne tu a jûra ve. Ew jûr hemî teftîş kiribûn. Û hemî jî gelek quta min ha ew ê tu têrê ve. Hind qutabûn bê hesab. Ew jin û keç jî hemî girtibûn û biribûn. Vîdyoyê tu wêrê kamera tu raqibê hemî lêk dabûn kom kiribûn û biribûn. Parek tu wêrê vebît hemiyê birî. Û soranî taxiftin ne behdînî û ser û çavê tu wan girtîbûn. Girtîbûn. Bere xwe dê vêca ya ji xwe re muhîmtir, ya ji xwe re muhîmtir e. Sîrwan ew lehza ew quwet çûye tu wêrê vet met'emê ve rêniştî bû. Sîrwan di wê lehzê de li met'emê rêniştî bû. Yê dîtî ew quwet hemî hat çûne jûr ve ji tirsa daye reviyê çûyî. Ya li tambêla xwe siya wî yê çûyî çû ku met'em ya li ser cadê ha. Ew met'ema ewil ya vekir li ser cadê. Ew ê tadî çûne hotêlê ve. Wextê ew quwet tadî çûye hotêlê ve Sîrwan re'sa di met'emê ve yê derketî li seyara xwe siya wî yê reviyê çûye mal. Yanî ne bes cebha jî direvî, xwe li vêre jî revî. Baş bizane Sîrwan, tu birayê Seyranê nebayî jina Mesrûrî, nûke ji mêje tu dabaye ber şeqa. Ji mêr tu dabaye ber, tu vê baş zanî. Vêca sewsena xwişka te tu ra berde tu xwe mezin ke tu hêve bî tu hêve bet nexêr. Xwedê wê hînê digirtîn. Seyrana jina Mesrûrî hîne digirtî ke xîşko te Sîrwan. Heke Xwedê wekîle do do te dere ber şeqa. Do tişê te jî qiriş te wegirin. Eve eve zûra muhîm bû ku Sîrwan wê rojê li wêrê bû û yê revî. Ya ji xwe re xweştir ku kesê nezaniye ez ê wiha vê jî eşkera kim. Ez ê vê jî eşkera kim. Piştî Sîrwan direvî çît telefona kurê xwe dike Sabirî dibêje tu li kî yê dibêje li filan dibêje here sehkê ew çi li hotêlê çêbû. Sabirê kurê Sîrwanî çîte hotêlê li gel wan tavêt eve çi çi nîne ew dibêje tu kî derkeve derkeve lê dikene hewa ew dibêje wey hîn min derê dikin tu bizanî ez kî me ez filan kes im kurê filan kesî me patika wî digirin du sê şeqa lê diden û du pêhna jî derya qûna wî diden û derê dixin. Sabirê kurê Sîrwanî têgehişt mewzû zûrê mezin e. Mewzû zûrê mezin e. Serokçeme temiyat girtî ne û bi soranî jî li gel taxaftin ha. Ne biya Barzanî gel wa bi soranî gel taxaftin. Sabirê kurê Sîrwanî da ber şeqa û pêhnek jî li derya qûna wî de yê dereqsî ji derve. Yê derketiye ji derve telefona xwe kirî. Bab şûla mezin bî. Ev e bi serê me îna. Baba yê bête zivir here mal. Vêca sohbet eve bû ez jî dê bêjime Seyranê û dê bêjime Sûsinê dê Kerem Kelpanê birazê hewa da ber şeqa û pênekî li derê xwe da û dê dehere. Û dê baxvin. Û dê baxvin. Da bizanin! Mesûd û kurê xwe kesê nanyasin. Kesê nanyasin. Çi hesabê ji bo êk ji hewa nakin. Ebeden. Hewa êk rêka mayî. Anî hemî ebedî xwe bikene êk û dijî wa birawestin. An diçin dest û pêt babûy maçî ken. Pêlava babûy dê maçî ken. Dê pêlava babûy min destê xwe li sîngê xwe denîn hemî pêk ve malêt şêxa, pismamêt wan, nêçîr bira ve hemî hemî hemî. An diçin pêlava babûy maçî ken û dê bêne belê ez binî. Ne ya Mesrûrî jî ha, ne ya Mesûdî jî, ji xwe re biçîktir babû, çiko ew kire nûke qaîd, ew kire axa, ew kire hemî tişt. Dê çi pêlavayî maçî kin dê benê belê ez benî an jî dê keramet jîn, dê biryara xwe den, dê xwe kene êk û dê li ber sîngê we rawistin. Baweriya hewe bêt, hîn bes bêjne wan e, ew dê serê xwe şor kin. Ji ber ku wa ew quwet nîne. Ev çalakiya vê neqlê hatiye kirinê hîn heke zîrek ban dor ber sîngê ve rawestin. Şêx Xêd Barzan, Misir, filan, fîstan, sane, heta dîmayî ke diçin. Nêçîr. Eva şeqek bû li hewa hemiya dayî. Vêca an dê vê şeqê qebîl ken û riyê dî jî dene ber. An dê biryara xwe den. Îca hîn bi keyfa xwe ne. Hîn bi keyfa xwe ne. Hîn bi keyfa xwe ne. Ev tiştê hatiye kirinê neyê kêm bû. Û hîn hemî bi xwe jî zanin. Û gelekê şeva jî eva du roja ser ve telefonê min dikin û hîne fewrîn dihûkeyn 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 dê kerem kem bikin. Dê kerem kem bikin. Çunke ev tişte beramber hemiya kir ha. Min bere Xwedê min çend haletê dî min çend cara got. Gelek hotêl rûbarê li Kurdistanê heye, gelek cihê tên û kî ne birêve bin. Boçî dê hên vêra we kin. Dê boçî çimantoyek heye, tu boçî boriyeke wê nabirî. Min nevêt ez axiftinên xwe dubare kem, min nevêt ez hemî tiştî carek wedî bêjime ve. Bes ez dê bêjim çarenivîsa hewa. An dê serê hewa jî sab kin, an dê bi keramet jîn û dê serê xwe bilind kin. Ji hîn tu azad in. Hîn tu azad in. Di devê hewa jî çiman to kin ha. Hîn tu azad in. Hevalê têja xişket min ezîzet min. Babetekê kurt dîrê ji vê mewzûê dê bêjim ew jî ew e ku şîfayê kurê Nîhadî berî nû kel baregayê serokatiya baregayê Serok Barzanî li wê re şûn dikir hingî ew sîdat pêk vebûn xîlafek çêbû sil bûbû hatibû Elmanya ew du sal û nîv sê sal bû li vêre nûke sulha wî ya kirî yê zivrandiye ve şîfayê kurê Nîhadî yê zivrandiye ve dane ser şûlê wî careke dî li baregayê Barzanî û sîdat Taliand, taliand. Tê de here tu, tu here şolekê dî bike. Şîfa îna cihê wî û sîdat got tê de here tu erebana xwe bikêşe û bije gaz. Ev êk. Ya duwê mesela Bilind Birîfkanî û Hakim Enes Felîq Miskîn ev e du layv şûn min behsê wan nekiribû. Ez vê jî nabehs dikim çunku babeteke cida ye. Bes min hîç bîr nekirîne. Taybetî Enes, taybetî Enûsî û ew tiştê tu dikey dîv nûke jî me hemî hace ye. Dê min hîç bîr nekirîne. Ne tu ne bilind. Dê heme ser babetê tewa carek wadî. Vê re xişket min ezîzet min birayet min. Dê bêj bi hewa. Zîndan yê devera Behdînan. Yê zîndanê de. Zîndan yê devera Behdînan eve nêzîkî 20 roja ye girava birsîbûnê de zadî naxwin, xanê naxwin, nerazîbûna xwe ya diyarkirî dijî ew zilma li ser watê te kirê, dijî wan zîndaniyên devera Şêlazê ew ê ku naheq hatîne hikûmkirinê hukmê wan jî xilas bî lê azad nakin. Ev xebat û têkoşana zîndanê Behdîna li zîndanê Partî û Barzanî de dikin, şêwazekê niyê xebatê ye, şêwazekê niyê berxwedanê ye, moralekê niyê nîşa me hemiya didin. Berxwedaneka mezin e. Em hemî, em hemî bi ruh û giyanê li gel wan. Ev xebata ew di zîndanê ve dikin modeleka niya têkoşanê ye beramber van zalima, beramber van zordara. Dê serkeftin bi wa bî, dê bêjîne hewa. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.